Ya Hebîballah. Ya Hebîballah Resûlê Xaliqê Ferd û Ehed. Tu şefî'ê asiyan ji pêşî qeyyûmê semed. Muznîb û asî ez im curmedî min zêde ji hed. Şermîsar û rûsiyah im pêşî te heta ebed. Tu ji fedla xwe meke mehrûm gunekaranî bed. Min ji rehma xwe neke mehrûm ey Perwerdîgar. Pêşî te ya Reb dizanim rûsiyah im şermîsar. Ya Îlahî min efû ke To ji zembê bêşîmar min nehên ewn û penahek xeyrî te ey kirdîgar. Fe'fu ennî ya îlahî leyse li zembî eded. Ya şefî'el muznîbîn îşfe' lena îndel îlah. Tu di firyad im were weqtê divî halê te bah. Roz û şeb daîm dinalim her dikem efxan û ah. Tu bi heqqê fedl û îhsana xwe ke Ey padîşah! Min efû ke tu di wê roja dilerzitin cesed. Ez dizanim pir xetayê min hene yewmel hisab. Dê li sûçê min gunehkarî bibin pirs û xîtab. Qet nizanim pêşî te ya Reb çi bêjim ez cewab. Tu elîmî pê dizanî cumle ef'alim xirab. Ayeta la teqnîtû ayet be feryadem resed. Ya Îlahî pir gunehkar im miyanê mu'minan. Dê çi bit encamê karê min feqîrê natiwan. Wey ji hewla agirî wellah dilerzim bêguman. Tobeke barek wedayî pêşî Rebbê Mustean. Fexrî alem da di heşrê de ji bo min bit medet. Fexrî alem da di heşrê de ji bo min bit medet. Bismillah, elhamdülillah, ve salat ve selamu ala Resulillah. Ser name ê name, namê Allah, bê namê wî name, na temam e wallah. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja, dema we bi xêr be. Dîsa bi bernama sernamê em li hev kom bûne, li hev civiyane. Me dîvana xwe danî di bin asîmanê dilê we. Deriyê dilê xwe vekin em mêvanê we ne. Em dixwazin dest ger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Mêvanê me hene dîsa mamoste Muhammed Refîq mêvanê me ye. Dîsa Kekê Îsa dengbêj mêvanê me ye. Hûn ser ser û ser çava hatine. Jê razî be. Belê temaşevanên ezîz bi rastî ji xwe Kekê Îsa hûn nas dikin û mamoste Muhammed Refîq jî Ji bernameyê berê hûn nas dikin. Em dixwazin dest bernameyê bikin. Dîsa min li ser helbestên mamoste Muhammed Refîq biaxivin. Em ê ji wî helbesta guhdar bikin. Ji Kekê Îsa em ê strana guhdar bikin. Em dest pê bikin. Mamoste kerem bike em ji we dest pê bikin. Ka hûn îro çi me re bixwînin. Xwedê ji we razî be înşallah. Mamoste ne. Ê ku dersê didin însan mamoste û medrese ne. Ê hîn dikin dîn û ziman ulema û mamoste ne. Ê ku diçin heta hîvê pir xwenda ne zanin peyvê ê ku ji wan dibe hîvî ulema û mamoste ne. Ê ku li asîmana digerin di behra da sobeber in ê pir zana û serwer in ulema û mamoste ne. Ê ku reş û spî dîne, ê ku qelba dinuxmîne, ê ku tarîxê baş zane ulema û mamoste ne. Ê ku ilmê bela dikin. Ê cahila hişyar dikin, ê qirêja paqij dikin ulema û mamoste ne. Ê xîretkêş û cesûr in, ê li pêş me weka nûr in, ê bi şefqet kêm qisûr in ulema û mamoste ne. Ê ku me hîn dikin herfa, pir dibînin zor û cefa, ê ku ji me re bûne wefa, ulema û mamoste ne. Ê ku hurmetê heq dikin, em destê wan paçî dikin, ê ku dûaya heq dikin, ulema û mamoste ne. Ê ku perda reş hiltînin, talîm dikin, dielmînin, ê ku cehalet hiltînin, ulema û mamoste ne. Refîq dibê ax û eman, bê xwendabûn zor e jiyan, ê zana û xwedî îrfan, ulema û mamoste ne. Xwedê ji we razî be înşellah. Xweş. Mamoste em li ser mamoste na û li ser mamosteya baxivin alim û zanaya ser pêşiya bi rastî pêşiya mirov bi pêşiya ronî dibe. Yani bi mamosta, bi alima, bi zana, bi şêxa ji xwe mijara sernamê ji alîkî ji xwe ev e. Yani serê wê heta niha em alim û şêxê xwe, zanayê xwe, pêşîvanê xwe em dixwazin nas bikin, em jîn û jiyana wan tînin ser sifrê û pêşkêşî temaşevana dikin. Em jî jê fêde distênin û em dixwazin temaşevan jê fêde bistênin. Îca Heqê xwe helal kin min gotin dirêj kir. Qur'ana pîroz Xwedayê Teala dibêje Estaizu billah Qul hel yestewil lezîne ya'lemûne wel lezîne ma la ya'lemûn ew kesê zane û nezan ma dibin wek hev. Ji xwe qetî nabin wek hev. Ev helbest ji xwe ser wê kerem bikin ji çarîna pêşî ê ku talîm dide însan mamoste û medrese ne ê hîn dikin dîn û Ziman. Belê. Ma û mamoste ne kerem. Belê. Malum îro însan bê alim û bê medrese û bê mamoste gerçekten kesek ji ber xwe ve tişkî hîn nabe. Îro tu fetkirî barê giran Sureklî ser piştê wan e û ê ku însanan dinuxmînin, talîm dikin, ders didin wan Alim in, mamoste ne. Mamosteyê qenc, mamosteyê ku Xweda bi miro didin naskirin, heqiyê bi miro didin naskirin, îro gerçekten ulema û mamoste ne. Kî çawa Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem dibêjî, alim warisê min in, yanî ulema warisê pêxemberan in. Em jî Li duwan çûnê duwan ji me re ferz e û ji me re şert e ku em xwe li ba wan ku warisê pêxember in em xwe li ba wan binuxmînin. Mamosteyî alimtî yan zanatî, rênasî ya rêzantî vana ji alîkî karên pîroz in ne were mamoste. Yanî vana karê pêxemberan e. Aleyhîsselatu weselam Xweda aleyhîsselam tevî pêxember. Bi hezaran, dehhezaran pêxember û û sertaca van tevî pêxembera pêxember aleyhissalatu vesselam bi meqseda ku mamosteyiyê ji însana re bikin, rê pêşa wan bikin, rêzantiyê bikin şandiye. Ji ber wêna ev kar karek pîroz e. Belê Xwedê ji we razî be. Özellikle Xwedê jê razî be. Ulema û mamostekî re ez mam min vî jî wî çaxê eynî vî jî min di hepsê de nivîsandiye. Belê. Xwedê ji hazir e û jê razî be. Min vî helbestî jî eynî bi sifetê wî alimê wî mamostê Belê. Em navê wî dîsa nabêjin Xwedê Teala jê razî be. Em li bol û li behev dibûn. Belê. Min gerçekten gelek feyz jê dîtin. Ew hem mamoste bû hem alim bû. Belê. Xwedê ji we razî be Alî Kurdî ji xwe divê çerîna yekem di Belê. ê ku hîn dikin dîn û ziman. Belê. Sureta Rûm ayeta ne şaş bim ayeta bîsta bi gerek. Belê. Çêbûna erd û ezman di çawa goteyî fikirandin tê de hebe zimanê we rengê we jî ayetê Xweda ne. Belê. Mamostê Hêja mamostê ku tê di riya Xweda de ne, mamostê ku telebe û öğrenciyê pêxemberan e, dîn û ziman bi hev re didin. Lewra ji xwe dîn xelasî bi dîn e, ziman jî herî wek ayetek ayetê Xweda ye. Vana bi hev re didin. Mesela paşketina Mileta, paşketina gela, paşketina dewleta, xisûsen wexta mirov binere li tarîx û dîroka Mislimana, kengî dev ji wexta tê dev ji Quran û Îslamê berdabin, paş ketine. Û zalim û zordest û kesê çepgir li ser wan bûne serok û mezin. Wexta ku dev ji Quranê berdabin, Dev ji ilm û teknolojî û pêşketinê jî Ji xwendinê û ji ilmê û ji zanebûnê jî berdane. Ca di vir de mesela ê ku diçin heta hîvê. Belê. Yani Quran û hîv, Quran û teknolojî, ilm û bilim. Belê. Yani bi hev re ne were. Bi hev re belê belê. Zanebûn tev yani bi Bi zane bi zanebûn nîn bî însan nikarî herî hîvê. Welew bi tona bi kamyona zêr û zîvê wî hebî tu ne bi zanebûn bî nikarî herî hîvê. Ew jî tabî kî bi himmet û bereketê aliman û mamostan e yanî. Belê. Rehm û razîbûna Xweda lê be Bediüzzaman Seîd Nûrsî Seyda dibêje dibê weke kevokeke du perîk Perîkek jê gotê ilmê dînî bi periyê di ilmê fennî ne. Got kijanê jê derxê û perîk nikare bifirê. Yani ew ew kevok nikare bifirê bikeve erdê. Yani hege bi hewa keve jî bi serî here erdê. Ji ber wêna ilmê fennî û ilmê dînî hevdu temam dikin. Îş mamostê govana her dua bi hev re didin merov. Medresê menî govana her dua bi hev re didin merov. Ji xwe di di civakê de, civatê de ciyê wana girîng e. Ê ku li asîman digerin, di behra de sobeber in, ê pir zana û serwer in, ulema û mamoste ne. Malûm yanî tev dikevî bin çatiyê ilmê. Yanî ê ku li ezmana digerin jî bi ilmê digerin. Ê di behra de digerin dîsa mesela tev bi ilmê ye. Bê ilim bê zanabûn çê nabî. Tabî kî pir zana û serwer yanî rehbertî ê ku dikin jî dîsa bi ilmê ye. Bi wî şeklê me bi wî niyetê anî ziman Xwedê ji we razî be înşallah. Ê ku reş û spî dîne, ê ku qelba dinuxmîne, ê ku tarîxa baş zane, ulema û mamoste ne. Di vê mana reş û spî dîne we di çi manê de? Yanî di zimanê kurdî de dibê felankes reş û spî xwendiye. Yanî reş û spî însanê ku ilim zêde xwendine. Reş û spî ku Tedî dibên di zemanê fecrê çi we fecre dibê ku reş û spî ji hev tê qetandin. Ew însanê ku bi şev û roj ilmê xwendina yanî reş û spî dîne manê wî di bi şev û bi roj xwendina. Ew emrê xwe di berxwendinê de derbas kirina heta di nav bolgê me de Kurdistanê de zehf tê navkirin dibê. Felankes alimkî mezin e reş û spî xwendiye. Yanî di nav me de zehf tê gotin. Yanî tebî di heta fecrê de bi şevê tarî de heta fecrê sibê de ku ilim xwendine, îbadet kirine ji Xwedê re îşte ew însanê ulema û mamoste ne. Ê ku ilmê bela dikin, cahila zana dikin, ê qirêja paqij dikin ulema û mamoste ne. Belê. Ji xwe karê wan a belakirina ilmê ye, belakirina zanekirinê ye, zanebûnê ye. Cahil bi wan zane dibin, bi wan zana dibin. Bi wan riya xwe dibînin. Û kesê gemar, kesê qirêj, kesê ji dîn û baweriyê dûr. Wana paqij dikin. Ji wara dinuxmînin paqij dikin. Bi ilmê, bi mamosta, bi medresa, bi alima. Paqij dibin, dighêjin. Elhamdülillah. Dighêjin. Ê xîretkêş û cesûr in. Ê li peş pêş me weka nûr in. Ê bi şefqet hem kêm qisûr in. Ulema û mamoste ne. Kesê alim Ê xîretkêş, alimê zana îro em dibînin, alimê xîretkêş û cesûr îro alim in. Yanî em fetkirin gerçekten wekî Hezretî Elî Wekî kalê me Şêx Seîd cesûr û mêr bûn. Li pêşiya me elhemdulillah wekî nûr in yanê. Hem cesûr in û hem mêr in û hem şêr in û pêşiya me jî wekî nûr in elhemdulillah. Di vê vê çarînê de ji xwe got kalê Şêx Seîd de. Kalê Şêx Seîd wexta gotiye Rehm û razîbûna Xweda li ser wî û ser xanima wî be, diya me be. Tê dixwaze ku ji herbê ji tekoşînê vegerêne. Tê dî bê namûsa te tê kev nav niga bê namûsa mezin dîn e. Yani wexta ku dîn here yani tişt namîne zaten. Ji wê aliyê ve ji xwe ji kuştinê nereviya. Dîsa wek rehm û razîbûna Xweda lê be ewladê Resûl Hezretî Huseyn wext yani zaneyê şehîd bikeve. Yani ema xeyreta wî qebûl nake. Û yani heger dibe dînê ceddê min kalê min Muhammed aleyhissalatu vesselam bi xwîna me ra bi ser niga gelî şûra ruhên bisênin yani cesaret û xeyret vê ilm zanînî nê dertê. Ez ê mîsalekê dijî bidim heqê xwe helal Bi şefqet û kêmqisûr in. Gerçekten îro şefqetê aliman em dibînin yani di Şefqetê Hezretî Huseyn, şefqetê Ustad Bediuzzeman, şefqetê kalê me Şêx Seîd. Gerçekten însanê alim zaten bi rehm û bi şefqet in. Yanî vana me bi çavê xwe hinek tiştan dîtina însanê ku gerçekten qirêj bûn. Însanê alim wan wan hembêz kirine, wan paqij kirine bi şefqet û bi merhemet welew kî bi li wan heqaret dayî hatibî kirin dîsa jî ew ji wan re bi şefqet Xwedê ji we razî be. Di mesela cesaret û xeyretê de Seydayê Bediuzzeman Seîd Nûrsî wexta wî dawetî meclîsê dike Mistefa Kemal pişretê meclîsê daw û doza mêjê dike Mustafa Kemal jêr dibêje dibê Seîd dibê me ban te kirî got em ji fikrê te nî bilind fêde bistênin. Tu li vir behsa mêjê dikî ji me re Bediuzzeman tiliyê xwe balî Mustafa Kemal dike her du tiliyê xwe wek mîsal dibe wan çavê te derxim. Dibê mêj emrê Xwedayî yani kesê mêj neke merdûd e natirse yani. Ji xwe mirov li ser mamoste li ser medrese û aliman bêje mamostê en a mezin a pîroz Resulê Xweda ye. Resulê Xweda jî öğrencî û talebê Hezretî Cebraîl e. Cebraîl jî ders ji Xweda disêne. Selat û silav ser pêxemberê Xweda be înşallah. Em dixwazin gotinê bidine Kekê Îsa. Elî rabe heta kîngê tu xafil bî bi wî rengî bi şo qelbê ji wê zengê here rasto di cadê da bi şo qelbê ji wê zengê Here rasto di cadê da. Te bê feyde umir bira Di qelbê xwe le'î rona Herçî qencî te jê para Rijiya te biçû bijadê da Herçî qencî te jê para Rijiya te biçû bijadê da. Bike tewbe bi qelbê saîb Heya bi aql û bi însaf De ku dîsa bikî îqlab Di vê soz û di ehdê de De ku dîsa bikî îqlab Di vê soz û di ehdê de. Deka rabe ji wî halî Mebe mexrûr bi wî halî malî Ka nebêjî demek xalî Diçî axir di qebrê de Qe nebêjî demek xalî. Diçî axir di qebrê de Li dinyayê herçî rabe Feqîr û şêx û axa be Ji ber mirinê xelas nabe Di şerqê û hem di xerbê de Ji ber mirinê xelas nabe. Di şerq û hem di xerbê de Eya ez sahibê qesrê Dema ku tu biçî qebrê Nizam çawa bikî sebrê Di wê toz û di qebrê de. Nizam çawa bikî sebrê Di wê toz û di qebrê de Di dinyayê te kê pir kê Te zilm cewhûr cefa pir kir Binêr ka te çi hasil kir Divê neşm û divê rê da Gelek kes tê de xêryanê Dema çûn bûne poşmanê Feqet borî ji dest wanê Kesê çûyî nayî bi şûnda. Dinê milkê kesê nîne Çi xabê bext û xayîne Kesê guh bidê ew dîne Xwe helde berdê devê da Debes razê wekî zava ya Ji wê newmê weke çava ya. Sifik bavê ji çi gava ya De tu nimnî di herî da Sifik bavê ji çend gava ya De tu nimnî di herî da. Çira hindî tu bê fikrî Nizanî qey tu yê bimrî Li ser xwe bêhnekî bigirî Weka êsîrê hepsê da. Binêre ehlê wextê xwe yo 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 Dilê bavê ji qelbê xwe yo yo Bike dûr bûn di destê xwe yo Binêre axretê têda yo Bike dûr bên di destê xwe yo yo Binêre axretê têda Ji bo dinyayê te rahtî Ji emrê axretê şatî. Bi qelbê xwe wekî tehtî qe nerm nabî di wezê de wax. Bi qelbê xwe wekî tehtî qe nerm nabî di wezê de wax. Çi qencî dî ji dinyayê ku hindê te tebat nayê Dikim nakim tu nayrayê Te re ketime belayê de Dikim nakim tu nayrayê Te re ketime belayê de. Ew Mala Elî Findiqî bû çêkir û Xwedê ji razî be înşallah. Xwedê ji we razî be. Xwedê ava. Em kêf bikin em herne navberekê. Belê temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê dîsa pêşberî we bin.